Belê em ji herêmeke şer derbazî herêmeke din ya şer bibin ku yek ji van e Lîbya ye ji sala 2011 û heta niha şereke zêde li Lîbyayê tê meşandin. Lîbya yek ji herêmên herî stratejîk yên li parzemîna Afrîkaya ku dikeve li bakurê Afrîkayê lê tevî vê yekê Lîbya bi taybetî di aliyê petrolê de jî xwedî dewlemendiyeke zêde û aboriya welat jî bi vê yekê geş dibe lê piştî hilweşandina desthilatdariya bi taybetî ya Muammer Qeddafî êdî li welat gelek alozî derketin û ji 2011 heta roja îro jî dewam dike. Desthilatdariya rêveberiya Muammer Qeddafî bi qasî 42 salan dewam kiribû li aliyeke din piştî şerê ji 2011 dest pê kirî û heta 2015 jî êdî nakokî Her ku çû zêde bû. Di vê çarçoveyê de ji 2011 pêvajoyeke êdî siyasî hewl da ku di meha cotmehê de were destpêkirin û heta roja îro jî ev pêvajo dewam dike. Ji bo çareseriya herî guncaw li Lîbyayê sê xalên sereke hatibûn destnîşankirin ku yek ji wan rêveberiya welat ji bo sê rewşan hatibû dabeşkirin ango ji bo sê hêzan hatibû dabeşkirin. Yek ji wan hêzan jî Konseya Bilind a Welat e. Konseya Bilind ku xwedî bandoreke sereke ya di aliyê bi rêvebirina welat de ye. Yek ji rêveberiya din hikûmeta Wîfaqê bi dest xistiye û herî dawiyê jî Meclisa Nûneran e. Ev hemû ji xwedî desthilatdariyeke siyasî û bi şêwazeke rêvebirina li welat de ye. Di vê çarçoveyê de hikûmeta Wîfaqê ya ku hatiye ragihandin ji di sala 2015 de ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve jî bi awayeke fermî hatiye naskirin. Li aliyeke din ger ku em dewam bikin aliyên şer yên ku li Lîbyayê piştî têkçûyîna rêveberiya Muammer El Qezafî ya ji sala 2011 ve li herêmê li welat hîna şer bi dawî nebûye û şerê heyê jî heta roja îro bêyî navber dewam kiriye. Aliyên şer du şêwazê xwe yê sereke hene ku Terablus xwedî 11 komên çekdar in ku piştevaniya hikûmeta Wîfaq ya Îxwana Muslimîn ya ku bi serkêşiya Fayz El Seraj dihate kirin Piştevaniyên wê jî Tirkiye, Qeter û her wiha Terablus bi awayeke giştî jî ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve dihate naskirin. Li aliyeke din hêzeke din ya ku şer heye ew jî ya ku Xelîfe Hefter serkêşiya wê dike û paytexta xwe jî li Tobrukê ye. Hêzên li Tobrukê jî ji aliyê Xelîfe Hefter ve têne rêvebirin û ji aliyê gelek welatan weke Misir, li Urdun, weke Fransa û her wiha weke Îmarat ve piştevaniyeke xwe zêde ji van hêzên Xelîfe Hefter re hene. Li aliyeke din ger ku em dewlemendiya sereke ya ku Lîbya yek ji xalên stratejiyên sereke û bala tevayiya cîhanê û bi taybet hêzên emperyalîst dikişande li ser xwe jî aboriya Lîbyayê bû. Lîbya yek ji welatên herî dewlemend yên li Afrîqayê bû ku xwedî dewlemendiyeke zêde di aliyê petrolê de bû. Ger ku em dewlemendiya li Lîbyayê jî li ber çavan re derbas bikin, li Trablusê ango li tevahiya Lîbyayê sê bankên sereke hene û xwedî cihên petrolê yên dewlemend in. Bankên ku li hene ku yek ji van e bankeke sereke ya giştî ya Lîbyayê li Trablusê ye ku ev jî niha di bin kontrola hêzên hikûmeta Wîfaq ya Îxwana Muslimîn de ne û du bankên din yên ku hene jî ev bank ne li herêmên ku di bin kontrola hêzên Xelîfe Heftar de ne. Li aliyeke din me got petrola ku bi taybet ya Lîbyayê xwedî dewlemendiyeke zêde ye û dahatûyeke xwe ya pir zêde ya ji vê petrolê ji bo aboriya Lîbyayê bi awayeke giştî dihat û ji ber vê yekê hêzên emperyalîst her tim ji ber dewlemendiya aboriya Lîbyayê dixwestin li herêmê destwerdanekê pêk bînin û ji xwe bi êrişên ango bi tevlîheviya ku li Lîbyayê di heftê Sibata 2011 re dest pê kir, êdî hêzên navnetewî ji careke din destwerdan li ser xaka Lîbyayê kiribû. Ger ku em werin dabeşkirina di dema aboriya Lîbyayê de ango dahatûya Lîbyayê ya ku ji petrolê dihat çiqas bû û di roja me ya îro de çiqas e jî rêjeyeke pir zêde ya mezin ya ku ji hevdu nagire derdikeve li pêşiya me. Lihevkirineke aboriya di navbera aliyên Lîbyayê bi xwe de hene ji xwe rêjeya vê yekê beriya niha jî me ragihand ku hem bank û hem jî cihê petrolê bûn lê di navbera sala 2011 heta 2015 de dahatûya aboriya Lîbyayê bi awayeke pir zêde derketiye pêş ger ku em vê yekê jî bi daneyan qiya bênin ser ziman bi giştî li Lîbyayê ji sala 2011 ango di dema rêveberiya hikûmeta Muammer El Qeddafî de bi qasî 280 milyar dahatûya Lîbyayê hebû lê di roja îro de dahatûya Lîbyayê. Daketiye heta ku tê gotin ji 60 milyarî kêmtir bûye. Li aliyeke din ger ku em werên li ser vê yekê ne tenê ev dahatuya ku dewlemendiya Lîbyayê ji hev ketiye, vê yekê bi xwe re jî feqîriyeke pir zêde li welat daye çêkirin. Li gorî dane û stratejî û lêpirsînên herî dawiya hate kirin li Lîbyayê ji ber aboriya ku ji hev ketiye hejarî ji xwe daye der welateke weke Lîbya ku di xwedî dewlemendiyeke Pir zêde bûn li gorî daneyên herî dawî bi qasî 2,400,000 kes pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. Ev rewşa li Lîbyayê bû bi taybet piştî ku têkçûyîna rêveberiya Muammer Qeddafî ya bi qasî 42 salan.